Wezîrê Derve yê Brîtanyayê Dominic Raab fikara xwe derbarî raportên ku amaje bi bikaranîna Tirkiyeyê ji fosfora spî re di operasyona xwe ya leşkerî li ser Rojavayê Kurdistanê derbirand. Raab got ku Brîtanya bi fikar e ji wan raportên ku hîn dîvçûn di wan de nehatiye kirin bi temamî ta niha û ew dixwazin dîvçûneke bi lez û giştî bibînin ji aliyê Komîta Dîvçûnan ya Netewên Yekgirtî ve û ew fişarê dikin ta bigihên wê yekê. Beriya niha parlamenterekî Brîtanyayê pirsiyar arasteyî wezîrê derve yê heman welatî kiribû derbarî sizadana Brîtanyayê û hevpeymanên wê ji Tirkiyê re. Crispin Plant gotibû ku belgeyên zelal hene derbarî bikaranîna fosfora spî wekû çekekî dijî sivîlan û eger heye hin çekên kîmawî yê dî jî hatibin bikaranîn ji aliyê Tirkiye û hevpeymanên wê yên Sûrî û ew yek pirseke pir metirsîdar e. Derbarî bikaranîna madeya fosfora spî ya ku Brîtanyayê bi xwe firotiye Tirkiyê jî beriya niha metirsî hatin belavkirin ku ew made hatibin bikaranîn dijî Kurdên sivîl li Rojavayê Kurdistanê. Welatê Brîtanyayê muhleta firotina madeyên kîmawî ji bo Tirkiyê rawestandibû ji ber metirsiya bikaranîna wan madeyan di şerê Tirkiyê dijî Kurdan de. Ji aliyê xwe ve rojnameya Times ya Brîtanyayê eşkere kir ku redkirina Tirkiyeyê ji bikaranîna fosfora spî re bêwate ye û tekez kir ku Brîtanya hin çekên kîmawî yên fosfora spî di nav pêkhateyên wê de hene firotiye Tirkiyê û ew çek bêhtir ji 70 cûrî ne. Serokê Rêxistina Qedexekirina Çekên Kîmawî Fernando Arias hin daxuyaniyên ragihankarî dabûn û tê de tekez kir ku madeya fosfora spî nehatiye derbaskirin ji bo nav peymana qedexekirina çekê kîmawî ji ber ku ew made nayê bikaranîn wekû çekekî û tenê wekû çekekî ji bo dirustkirina dûmanê yan ronîkirinê tê bikaranîn. Çalakvanên Kurd ji aliyê xwe ve fikara xwe ji wê yekê diyar kirin ku rêxistina qedexekirina çekên kîmawî nexwaze dîvçûnê di vê pirsê de bike piştî wergirtina 300,000 euro ji Tirkiyê di hîvdê heyva dehan de ji bo navenda OPCW ya kîmya û teknolojiya lê li gor pisporekî Brîtanyayê ku Netewên Yekgirtî dikarin dîvçûnê bikin bê razîbûna rêxistina çekê kîmawî û serbar kir ku bikaranîna fosfora spî ji derveyî mijara dirustkirina roniyê yan dûmanê dikeve warê qedexekirinê de. Ta niha belgeyên zelal hene li ser bikaranîna kîmawî li Rojavayê Kurdistanê dijî sivîlan. Lê hîn aliyê ku ew made bikar aniye nehatiye tekezkirin bi temamî. Şêrîn Kîlo.